Pakîza Remezan dayika 13 zarokan e ku mawê 5 salan e jî bavê wan canê xwe ji dest daye. Ew awareye li nava kempa Dumîz da. Li gor bangewaziya dezgehê Xêrxwaziya Barzanî seredana dezgehê kiriye û dezgehê jî di projekê hevpişkê Heyva Sora Îmaratî da ew bi 2600 dolara sûdmend kirin. Yani kêfa me gelekî tê ku hal û ev xêrva zaroka kirin. Yani bi gelekî em ji bîr nakin heta em sax in heta zarokê zarokê me jî em vê ji bîra nakin ku em musaeda va zarokê sêwî re kirin. 13 zarok li pey min in û ez pîrekeke tenê me û hemû hûrkin kesî me yê me xwe dike nîne. Xizmetkirina zaroyên bêsemyan weke projekê nîvdewletî lê hatiye. Heta niha zêdetir ji 11,000 zaroyên bêsemyan Başûrê Kurdistanê hene. 1475 yên parêzgeha Dihokê ne û ji wana jî 125 yê kempa Dumîs in. Xweşî di vêrê de dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî yanî prensîpên wê neçû ol û netewe û layanên siyasî rêgirî nînin ber me ku em karê xwe tê de bikin yan hindeka wergîrin hindeka ne ev hemî sinor derbas kirine û 782,659 dolar ji projeyê hevpişkê Heyva Sora Îmaratî û Dezgehê Xêrxwaziya Barzanî ji bo zaroyên bêsemyan hatine parvekirin. Di van salên dawiyê de jimara bêsemyana li Başûrê Kurdistanê zêde bûye. Ji egerê wê çendê ku şerê rêbirûbûna Daiş çendîn pêşmerge şehîd keftine. Heman dem da awarên ku li nava Başûrê Kurdistanê de jî jîn ewana jî bêsemyan gel dane û barekê giran in li ser dezgeh û rêkxirawên navxweyî û biyanî divê ku xizmeta wan jî bêt kirinê. Karwan Elî Rûdaw, Kempa Dumîs.